Rojî çarşemme, yekî pênc, Kacmêr sê paşnîorro rêpêwanekî krêkarî û cemawerî saz dikirêt. Bo xistina rûy daxwaze krêkarekan û şikodarkirinî rojî cîhanî hawpiştî çînî krêkar û dawakarên sed cemhew niştimaniyan bi çîn û tûje cîhawazekan û beşdarî em rêpêwana merasîmê bikin. Hawkat ceqet li ser ewe ew daxwaziyane dikeynewe ke li berwarî 22/4/2019 da pêşkeş bi parêzgarî Silêmanî kira ke dibêt lê yekî ayarda li ser cemnawendekanî karkirdinî kertî taybet û proje û kompaniyekanda pişûbêt û krêkaran sûdmend bin lem roja cîhaniya. Eger li her nawendêka karkirdin zor pêwîst bû, dibê kirêyî krêkaran bi dûqat hejmar bikirêt. Bi nisbet amarî qurbaniyanî nasalametî şwênî kar yeşta ewey ke lêre û lewê destman dikeve zor cêgay bawer nîye. Beho ewey ke zor rûdaw heye ke hîz dezgayekî rageyandin yan peywendîdar bi karûbarî krêkarî bi karûbarî krêkarî krêkaran bi karûbarî krêkaranewe bew rûdawe nazanin. Deyan hezar rûdaw heye li şwenî kara hîz dezgayekî rageyandin, hîz rexrayekî krêkarî kes pey nazanit çona axewmê û erwat. Ewendeyî ke êma hersû rawanekî krêkarî li rêxira û sendîka û ewanêyî ke diryan esûtê bi bizûtinewey krêkarî û bi çînî krêkar bi êma ewengeyî ke li ber destmana bê her ew amara resmiyanin ke hemûî amarî cora û cora û her yekê bi şêweyê bilaw kira.